Em raya xwe didin xwe. Em didin gelê bindest. Em ji vê zulm û zorê, ji vê dîktatoriyê ji bo xilas bin. Rast e, yanî yekî xelkekî Kurd, yekî şerefa wî heve di hemberî Baxçelî û tev û Erdogan ew ê xwe biparêzin, şerefa xwe, rûmeta xwe, nasama xwe, hepsiya heps û zîndana da, e 90 û çend royê di aşiq greviyê da, ma em çawa şeref e em raya xwe bidin yekî di. Em ê raya xwe bidin xwe. Em ê bidin xwe bi ser kevin gelê Kurd e. Bedelê pir giran hatî dayîn. Li hemberî van bedela gere em jî tîk bisekinin, rast bisekinin, e di çîzgiya partiyê de bimeşin. E çelîşkî melîşkî hene. E feodalî heye di Qarlovê de. Em dixwazin her xelkê Kurd ê bi namûs bi şeref e her tiştî bide hêlekî. Îro roj li xwe li partiyê xwedî derkevin.